Xwedê Hecî Silêmanatî hene. Te dî Mela Ehmed ji xwe ew tê de mezin in. Ê mezin ew in. Û piştre efrad efrad hene weke tu bê du sisê ne û du sisê ne her yekî eşîrayî şikleke. Êrdî hene niza eşk û za pêşe şikil hene tê de hene. Em her yekî bi zarokê xwe bi mala xwe bi şixulê xwe em le bikîne. Bes wilo danûstandin hinek eşîrin hene tedî mal weke dibê eşîr mal cîran yanî danûstandina me gelkî bar e. Niha mala zarokê mala Hemdî Şêxmûs niha danûstandina me zêde bar e heye. Yanî em weke kufletê malê ne. Ew têne cem me munasebatê me û em çine cem wan e. Yanî çî me bî dibezine ser me ew na. Bes nabezine ser hemû kesî li gund a. Tî em gelkî min ser bilind bûn pê weke gotî navê jinê kete dinyayê de û rojava de ser navê jinê YPJ'ê çêbû. Em çûne çalakiyê xwe, em çûne meşê xwe li pey wan hakê. Weke gotî em tev li wa dibûn. Bi xwe din ha çikî kêm bû em rabin bêjin bên hem çûne tu bikê nekê ê ciwantir me çêbûne ê çîktir çêbûne diçin. Em çikî kêm bûne lê berê me gelekî me gelkî li pey wa derdiketin. Xwedê keça min got bê darê zeytûnana, ê hejîrana, ê tirhin. Zêdeyî me bê wela em dine cîrana. Û ne zêdeyî me jî bê ji xwe weke dibê ji malê re ye. Yanî tu bi destê xwe a çênê? A bi destê xwe ez çênêm ber wana keçika min wela av didê ber wa xweş dikê. Û şînî jî kê ku payîzî hebê rê hebê em çênin. Bacan bin bexdûnis bê, bacanê reş bexdûnis bê xas bin tiştê wilo. Û mirîşka wa jî ji xwe xwedî. Û mirîşka ji kêm ji xwe re xwedî dikin. Yanî ji bo ji bo malê ya. Ji bo gurandinê ji bo hêkê malê ya.